Aşikî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywît Revîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş xwişk û birayên delal, temaşevanê hêja. Ez gelek kêfxweş im ku ez îro bi we re me careke din ser vê xeleka taybet li ser mafê Kurd li Rojavayê Sûrî û li Sûrî nû a pêşerojê wê çi bine. Ez dixwazim bi navê we û bi navê heme temaşevanê hêja bi xêrhatina bi mîvana xwe birêz Mamoste Fesla Yûsif. Mamoste Fesla Yûsif bi xwe yek yekem jinê ku serokê partiyeke Kurdê Sûrî bû. Xwişka Fesla em kêfxweş in te hatî mîvana me te serokê Partiya Yeketiya Demokratî Kurdistan Sûriye Hizbul Wehda Demokratî Kurdistan Sûriye û endamê sergirdayetiyê ENKSê em gelek kêfxweş in ku em vê xeraka taybet bi te re ne vê şevê xwişka delal û birêz. Tu bi xêr hatî. Dengê min tê ne? Ez ez jî ez ji we ez ji birayê hêja re mamoste Silêman re û her wiha hemû guhdarê ku îro dengê me dikin ez ji wan re dibêjim êvar baş û em gelekî spasiya qenala Pey TV dikim ku îro ev derfeta zêrîn dayî me bi rastî em karibin em û xelkê xwe hinkî di vê dema kurd de em li hev guhdar bikin, em ji nerînê wan jî sûde bikin bêguman em li êş û azarê miletê xwe kurd hinekî em bînin ziman û em hêvînê ku demeke xweş be û li ser guhdarê me. Gelekî spasiya we dikim. Em jî spasiya te dikin bi navê Yeketiya Giştî Nivîskar û Rojnamevan ê Kurd li Sûriye tu bi xêr hatî û bi navê temaşevanê Peyv TV em spasiya mamosta Ebdulbaqî Huseynî dikin Serokê Yeketiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriye ku ew muxricê vê bernamecê ye zor spas wê heta dawî me re bimîne. Fesla Xan di pêşî de em dixwazin Zanibin ku Kurd li Sûrî ne ser xaka xwe dîrokî dijîn. Ji çi wextê de Kurd li Sûrî hene? Belê kak Silêman bi rastî pirsa te pirsek gelekî giringî ye û dîrokî ye jî. Ji xwe em nizanim heger kesnî dîroknas li me guhdar dikin em hêvî ne ku em tişkî kêm zêde şaş nebin di dîroka gelê xwe de. Bêguman yanî rastîk heye gelek kesê ku lêkolînê dikin. û dişopînin rewşa miletê Kurd û gelek nivîsandin û pirtûk li ser dîroka miletê Kurd çêkirine, tekez kirine li ser ku ino Kurd bi rastî miletekî xwedî dîrok e û miletekî li ser xaka xwe dîrokî jiyan kiriye ji mêj de, ji berî sedê sala heke em nebên hezarê sala. Û miletê Kurd destê wan di avakirina deverê bi tevayî de heye ne bes Sûriye jî. Bi rastî jî em nikarin bînin ziman di wextekî wilo Kurd di dîroka miletê me Kurdî resen. Lê belê em karin bêjin wek me got ji mêj de Kurd hene. Heger em paş di hinekî vegerin em zanin gelek împeratoriyat çêbûne hîna berî mîladê jî yek jê împeratoriya Mîdya bû di ehdê îslamî de û her wiha gelek em dibêjin dewlet çêbûne, gelek îmarat çêbûne wek dewleta Dostokî, wek dewle îmareta Keles û Botanê û xêrî wan hene. Lewra jî em tekez dikin divê de em dibêjin xaka Kurdistanê bi rastî em karin bêjin gelekî cuda bû ji deverê bi tevayî jî yanî mewqeyê wê ciyosiyasî hişt ku gelek wek dibêje sîraatê navdewletî em nav bikin li ser xaka wê çêbûn û gelek ceng û gelek bercewendiyê dewleta ketin xaka Kurdistanê de. Lewra jî di dîrokê di Kurdistan du carî hatî perçekirin bi rengekî wek dibêje di avaya dîrokê tevdî xelkê li ser tekez kirîn no cara pêşî di cara ku perçe bû Kurdistan di orta Sefewiya û Osmaniya de û di cenga Caldîran di sala 1514 de û a dijî Kurdistan wê çaxê bû du perçe. Perçebûna dijî ku Kurdistan bû çar perçe di nav her çar dewletê herêmî de piştî rêkeftina Sykes-Picot de a ku di sala 1916 de. Ez behwerim ev dîroka hanê tenê ji mer tekez dike ino Kurd miletê Kurd xwediyê cî bûn, xwediyê deverê bûn, xwediyê xakê bûn, xwedî dîrok in di vê herema hanê de. Lewra jî em dêjin miletê Kurd ji rêkeftina Sykes-Picot de a ku em zanin ev sînor hatin danîn li gor bercewendiyê dewletê xwedî hêz û bandor di deverê wê çaxê bê îrada miletê Kurd bû. Lê beşê ez karim bêjim beşê Kurdistana Sûriyê ê ku tev Sûriyê bû yanî miletê Kurd li Sûriya ji wê demê de ji sala 1916 û heta roja îro jî miletekî gelkî xwedî rol û bandor di dîroka Sûriyê de û di hedareta wê de û di pêşketina wê de û di avakirina wê de û gelekî berevanî û qurbanî di ber azadiya wê û rizgariya wê dikiriye ji dema ku Sûriya di bin întîdaba Frensî de bû û bi rastî heta roja îro jî di dema ku Sûriya nû hat avakirin di sala 1920 de û heta roja îro jî. Em karin bi kurtî vêna bêjin û em tekez jî dikin ino ne wek ku xelk dibêjin miletê Kurd ke ino em mêvan in li Sûrî ya em ji penaber bûne ka em ji ku hatine em ji ku dekê bûn. Na ez naxwazim ez gelkî dîrokê paş dijî bi rastî vegerim em vegerin heta em bên dewleta Eyûbiya a giçê bibû di 1174 de ye ez behwerim wê çaxê jî wek dibêje gelek pêşewê wê ê ku serkêşiya wê dewletê dikirin ê ku ew dewlet pêk anîn ser dirêjiya 80 salî dirêj kir ew dewleta hanê li Misrê û li Bîlad Şam wek digotin. Wê çaxê jî Selaheddîn el Eyûbî rolek wî giring xelkiş zanin di dîrokê di naskiriyê di Sûriyê di û di deverê bi tevayî dijî. Lewra jî ez bêjim ev dîroka dûr û dirêj û mezin bi rastî ji miletê Kurd re kes nikare vê rastiyê wek dibêje binpêk bike winda bike ji miletê Sûrî re wek miletekî resen li ser xaka Sûrî. Her wiha me got miletê Kurd gelek qurbanî danîn û berevanî di ber rizgariya Sûrî kirin di dema ku Fransa jî li Sûrî bû û gelek serkêşê şoreşa wê çaxê Brahîm Henano bû di bakurê Sûriyê de bi şoreşa rabû dijî wê wek kesayetekî Kurd bû Yusuf el Azmê. Yûsif el-Ezmê jî em zanin bi şoreşekê rabû di Şamê de ew cenga ez a Beyandûr a Beyandûr ez dixwazim bêjim ku miletê Kurd li Cezîrê jî rabûn dijî dewleta Frensî. Yanî em karin bêjin bi mena Kurd xwedî rol bû, bandor bûn di serxwebûna Sûriyê de, di avakirina Sûriyê de, pêkhatiyek sereke bû di nav pêkhatiyê Sûriyê de. Ez vê karim bi kurtî bi rastî jî li ser dîroka Sûriyê bêjim. Mamosta Fasla yanî Kurd dîrokî yên bi hezar salan berî ku Sûriye bi vê nexşa xwe coğrafî çêbibe li ser xaka xwe bûn. Lê bes û rolê wan gelek giring bû. Heta di Sûriya nû de yanî Sûriya bi vê xarîta xwe coğrafî û serokê yekemî Sûrî Mihemed Elî Abid û dû re sê çar serokê di hatin, wezîr hatin. Çima ew ê Kurd nikanbûn roleke Kurdî bilîstane yanî nikanbûn mafê xwe yê netewî û niştîmanî di hundir Sûrî de bi cih bikirana yanî jê gihîştine sê çar serok jê ê Sûrî Kurd bûn Sûriya nû yanî fe çima nikanbû va bikirana çima ji bo yanî viqas xwedî dîrok bûn viqas xwedî xebat bûn nîdal bûn çima nekirin ji bo Kurdayetî tiştek nekirin. Belê bê guman yanî wek me got bi îtîbar Kurd pêkhatiyek sereke bû li Sûriyê û beşekî giring bû em bêjin ji nesîca xelkê Sûriyê. Her wiha lewra jî gelek ê bûn serokkomarê Cumhuriyeta Sûriyê gelek Kurd hatin. Wek te anî ziman jî Mihemed Elî Abid belkî ewel serî serok bû ji Komara Sûriyê re di ehdê Frensa de di sala 1932 heta 36 may çar sala maye. Piştî wê jî gelek serokkomar hatine, Husnî Zeîm hatiye, Fewzî Silo hebû, Edîb Şîşeklî hebû, gelek hene. Dibê zêdî van nava jî hene. Yanî ana hinek dibên heta pênc û şeş û belkî zêdetir jî hebin. Ev xelkê tenê bûn serokkomar her wiha gelek şexsiyat bûn wezîr bûn serokwezîr ne bes wilo jî em karin bêjin heta di aliyê eskerî de jî bi rastî ser asta eskerî jî gelek di asta reîs erkan de, di asta dubatê bilind di xelkê Sûrî de ev xelkê Kurdê Şamê bi xwe me me em rûniştina wan rûniştin wan anîn ziman ku di demekê di bi rastî wek dibêje di aliyê eskerî de jî gelek dubat û xwedî wek dibêje ê rutbê pilebilind jî Kurd bûn di hikûmetê hikûmatê Sûrî di êgo çêbûn. Lê mixabin bi rastî jî evan kesa tiştek ji wek ji Kurda re nekirin, wek ji miletê xwe Kurd nekirin, te gelkî yanî bêtir jî li xwe dinerîn wek xelknî Sûrî, neştumanî ji Sûriya kar dikirin bi rastî. Yanî ez dibêjim belkî behwerim sedem ew jî ew mesela hinkî netewî kurdî jî wek dibêjin mesela em bi erebî dibêjin ew we'î qewmî kurdî hinkî tebel wir nebûbû em karin bêjin. Ev yek ji sedema bû. A di jî bi rastî hinekî em karin heta astekê bêjin di wê demê di li gor xwendina me jê re yanî keş û hewayek hebû dîmoqratî bû yanî xelk wek Sûrî difikirîn xelkê deverê tevdî erebê wê jî kurdê wê jî hemû pêkhatiyê wê jî wek Sûriya difikirîn bi rastî dîfa di ber Sûriyê dikirin berevanî di ber dikirin. Piştî mixabin piştî rejîma Be'es hat ser desthilatê ez behwerim îca wek dibêje em hinkî em paş di vegeriyan di ve meselê dîmoqratî wan de Mesela fikrê şofînî, unsurî, urûbî bêtir hat holê, bêtir kurd hatin iqsakirin. Mesela kurdî qewmî jî wek dibêje gûrtir bû û xurttir bû di nav miletê kurd li Sûriyê de. Temam saeta te xweş bê. Lê ew hala ê ku kêmayî ku te gotê fikrê netewî lê piştî şoreşa Sûrî ku dest pê kir mixabin dîsa Kurd bûne du parçe bûne du beş yanî Kurd yanî beşek niha desthilatdara li Rojavayê Kurdistan bi navê îdara zatiyê taban PYD û menzûmê PKK taba menzûmê PKK ne. Taban miletê me û her kesê şoreşvan zanin ewan ne Kurd in yanî mudarata xwe bi Kurdî hene bi Kurdî Kurd in bi neseb lê fe'liyen bi ruhê netewî ne Kurd in. Ji bo Kurdayetî tiştek nekirin bi navê birayetiya gelan û navê xweseriya demokratîk va tişta dikin. Û beşî din jî ehzabê ew partî hane netewî partî netewî Mixab yanî û bi taybet jî Encîmanê Nîştîmanî Kurdî bernameyê xwe û karê xwe yanî elesas ji bo netewiya Kurd di Sûrî de yanî mafê Kurd e netewî mafê nîştîmanî netewî di Sûriya pêşerojê de. Lê mixabin milet dibîne vay hanê Apociyan tiştek nikanbû bikira bi midarek gihîştina Kurdan di vir de vay bername jî û karê xwe ku xebata xwe lazim e ji bo netewiya Kurd bin ji bo mafê Kurd bin di Sûriya pêşerojê de ew jî nikanbûn yanî çûn ketine opozisyonê ew opozisyona hîn ji Beşar xerabtir e heta niha yanî îtîrafê bi navê naxwazin navê Cumhuriyê li Erebiyê Sûriyê biguhêrin yanî. Fe rexnê milet, miletê me bi am, dibê hereka Kurdî bi am yanî çi apojî ku bi nav ser Kurdan mehsûb in, çi ene kesê heta niha nikanbû ji Kurdan re tiştek bikira. Tu ji vê gotinê re çi dibêjî? Belê spas mamoste. Ez behwerim me qala baş em ser dîroka Sûrî hinkî bi kurtî me anî ziman em ji bîr nekin serhildana Qamişlo jî bi rastî min dixwest ez bêjim yanî ew jî miletê Kurd wê çaxê bi rastî yanî wek dibêje merhelak nû bû li Sûriye em karin bê dest pê kir yanî cara pêşî bû ku Kurda ew dîwarê tirsê xist û du wechê rejîmê dirabûn û Kurd seraserî Kurdistana Sûriyê rabûn ji Dêrikê heta Efrînê û bi rastî wê çaxê jî me got me got cê got xwîna miletê Kurd lê rijiyayî ew cî ciyê Kurda yî. Lewra jî wê çaxê di bin fişara miletê Kurd de Serokkomarê Sûriye jî Beşar El Esed bo wê çaxê jî îtîrafek kir got Kurd beşekî giring in ji nesîcê Sûriyê û ji pêkhatiyê Sûriyê jî. Ev jî divê em jî ji bîr nekin ev yek jê jî miletê Kurd bi rastî karîbû bi mêraniya xwe wek dibêje vê mesela hanê întîza bikin. Ez dixwazim ez vegerim ser pirsa te ana ku te kir mesela Kurda û du beş û kar û xebatê dikin. Bi rastî jî Yani em wek Encûmana Niştimanî Kurdî ez dixwazim bi rastî ez hinkî li ser wek dibêje ser rola wê di piştî şoreşê de ez behwerim yani encûmanê karîbû wek îtarekî siyasî wek alîkî siyasî yani baş berevaniyê di ber mafê miletê Kurd dibike çi di nav asta muaredê de be çi hebûna wê di nav welat de be di nav milet de be yani ev Divê em ji bîr nekin li ser dirêjiya 11 sala ku ev ya me navê wê kir şoreşa Sûriyê ku dest pê kir îro bûyî qeyran mixabin yanî miletê Kurd tevgera siyasî Kurdî karîbû bi mêranî berevaniyê bike û karîbû yanî li ser asta navdewletî jî bi rastî dengê miletê Kurd bigihîne her derê. Lê belê heger em bên li encama binerin em bêjin ne encûmanê tişt kir û ne îdarê tiştek ji miletê Kurd re kirî ez behwerim doza miletê Sûriyê bi tevayî têk çûye. Na na îdarê kir, îdarê em bira zanibin îda bibûre îdarê kir, îdarê mafê Kurdî yanî bizir kir, şerê Kurdan kir, yanî şerê îdara zatiyê bileks midaret gihîştinekê gihîştine miletê me yanî derara xwe hebû. Lê bes ê we mefrûd e yanî karê we ne bi vî rengî bê yanî goreyî xwestekê milet. Birayê Silêman, karê me karekî aştiyane bû, karkî siyasî bû. Em di nav miletê xwe de bûn. Me di wek min anî ziman, me di nav asta muaredê de jî bi rastî baş berevanî û kar kir. Me karîbû di Mu'temerê Riyadî di dua de em daxuyaniyek baş derxin. Îtîrafek bû ji aliyê muareda Sûrî de û cihetê navdewletî ê ku piştgêr bûn jê re bi rastî cara yekemîn bû daxuyaniyek bi vî rengî derkeve no miletê Kurd pêkhatekî îtîrafek bi pirnetewa a di hundirê Sûrî de hat kirin, bi mafê miletê Kurd hat kirin, bi binpêkirin û projeyê qirêjî got li ser miletê Kurdê Sûrî got pêk hatiye. Îro jî bi tundî yanî bi rastî encûman di nav hey'a tefawud de yê, di nav komîta destûrî de yê. Em berevaniyê dikin bi hemû wek dibêjê tiştê ku em karin li gor imkaniyatê xwe di nav etyafê muaredê de û nav civaka navdewletî de. Lê belê car di jî ez tekez dikim em negiyan me bê heta niha rast ti encamê wilo berbiçav ji ber ez behwerim yanî doza miletê Sûriye giş têk çûyî ne a miletê Kurd tenê çû têk çûyê. Îro doza Sûriye bûye dozek navdewletî. Îro yanî nema biryar nema ne a miletê Sûrî ne a miletê Kurd e. Yanî bi rastî jî îro dewletê xwedî hêz destê wan di doseya Sûrî de ne. Em behwerin heta ku ev dewletana li ser bercewendiyê her dewletek li ser rêkeftina nekin li gor bercewendiyê xwe li gor ecindatê xwe em behwerin Doza miletê Sûrî jî wê çareser nebit. Îro roj doza xelkê Sûrî hatî îxtîzalkirin bêtir di mesailê însanî de ne, di mesailê hidûda de ne, di mesailê alîkariyê de ne. Yanî em karin bêjin çareseriyê cizî ne wek em dibêjin. Bes ew çareseriya li gor biryara civaka navdewletî 22 54 heta niha ew dewletê ku destê wan di wê di wê biryarê de hebû çêbûna wê biryarê îro bin pê kirine heger Rûs bin heger Amerîkan bin heger dewletê îqlîmî bin bi rastî jî yanî heta niha ti Gav ber û çareseriya siyasî Sûrî di nehatî avêtin we bi talî em dibînin doza me Kurdî beşek e ji doza xelkê Sûriyê bi tevayî rijî. Ez bawerim yanî ew wek encûman me tiştê li gor imkaniyatê hebû me berevanî di ber miletê xwe de û di ber Sûriya bi giştî dijî me kiriye. Lê wek me got yanî sedem pir in ku çima heta niha encam çênebûne. û ne yanî car dijî em tekez dikin yanî ne ino Sûriya azad çêbûyî û xelkê Sûrî giyane mafê xwe û miletê Kurd em jê bêparin. Na Sûrî giş mafê xelkê Sûriya giş têk çûye. Em wek encûman jî me gelek hewldan kir bi rastî ji bo mesela di alî di hereka Kurdî de ew rêkeftinê got bin siya Serok Mesûd çêbûn rêkeftina Hewlêr yek û Duhok yek û dudo çêbûne û rêkeftina dawî jî a ku me hewldan kir ji ber ê me wek encûman ew behwerî li cem me hebû ku me digot mesela yekrêziya kurdî xeyarek me yî stratîcî ye me digot em nikarin murahenê li ser ne mewaqifê navdewletî bikin û ne li ser tu alî bikin em tenê karin murahenê li ser yekrêziya mala kurdî bikin li ser rêkeftina kurdî kurdî bikin Lê mixabin heta niha ji ew jî me nikarîbû em pêk bînin, sedem jî ji miletê mertevdî diyar e ku terefê di bi rastî jî terefê PYD'ê pabend nebû bi ti rêkeftina û biryara wê ne ji cem wê bû, lewra jî heta niha ti pêşketin di wê rêkeftina dawî de jî çênebûye. Ev rast e mamosta Fasla, miletê Sûrî bi giştî yanî dibêjin piştî şoreşa Sûrî bû krîz, bû krîzeke mezin, krîzeke nexweş, nexweşiyeke mezin çêbû. Yanî hinek dibêjin mucrim welede îrhabî. Yanî Beşar mucrim bû lê zarokê xwe opozîsyon bi kul enwaê opozîsyonê û bi taybet jî etîlaf divê vana jî îrhabî derketin. Yanî nikanbû tiştekî xwe yanî qerara Sûriyan ji dest Sûriyan derxistin xwe firotine di warê iqlîmî û navdewletî û bi taybet jî etîlaf divê na mesela qerara wan biryara wan dest na haliyen di dest Tirkî û Qeter de yanî new'en ma Qeter jî bes î esasî 90% Tirkî ye. Yanî xelk jê nerazî miletê Sûrî bi giştî. Em werin ey encûmanê niştîmanî Kurdî zor bûnî milet, zor bûnî siyasetmedar û roşenbîrê Kurd dixwazin pirsyarek hê dibê heta niha mayîna enekesê di nav wê îtîlafê de çi kirî xastin piştî dagîrkera Tirkî li ji Efrînê û Serê Kanî û Girî Spî îza encîman nikanê bibêjê ji bo xatirê îtîlaf nikanê ji bê îhtîlal nikanê bê fesaîl îrhabî yanî ew nikanê va tiştan bêjê manê xatirê îtîlaf ji ehzabê enekesê Partiya we tenê yanî taban spasiya we gelek dikin partiya we tenê dibêje îhtîlalê Tirkî û fesaîl mutetarif ê din nabêjin yanî dibêjin navê xwe çiye Efrîn el menkûbe nabêje elî Efrîn el muhtelle yanî nimûne yanî va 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 nêrîna miletê me yanî heta niha yanî we ti kar yanî karê we di hindir nav opozisyonê de jî. Ti tiştek nanî yanî ne ji navê Cumhuriyê Erebî Sûrî karin biguherana ne karin bûn bê tendîrê bi îhtîlalê Efrînê bikin ji xakî Rojava re yanî tiştek tiştek nekirî yanî. Yanî cizek ji mesuliyê divê we jî tê de berpirsin yanî lazim e tehemel mesuliyê bi erebî bijî. Spas mamoste spas bi rastî pirsnî giring in û belkî gelek wextê jî dixwazi bi rastî heta ku mere karibe bersiva wan jî bide. Ez behwerim yanî her kes ku rewşa tevgera Kurdî Sûrî û rewşa Sûriyê dişopand yanî wê jêr xuyanê bê heta çi astêk encûmanê karîbû berevaniyê di ber miletê Kurd li Sûriyeyê bike. Dema hegem vegerin 2011 dema ku çirûska şoreşê vêket yanî em wek miletê Kurd me dî bi rastî me got mizgîniyek xêrê ye em miletekî bêmaf bindest in û em îro heger ji kêr ne xêr bi ji miletê Kurd re wê xêr be. Lewra jî bi rastî bi dilekî germ miletê me daketin kolana, daketin şar'a, wê çaxê jî me karîbû em wek tevgera siyasî kurdî em xwe bidin ser hev, em laşekî kurdî çêkin, me got ji bo heger bi muaredê re be, heger bi civaka navdewletî re be, bi rejîmê re be, bi kê re be, em ade em amede bin ji qonaxa bê re be. Lê bi rastî jî Yanî di xeyarat bûn. Yek jê mesela rejîmê opozîsyonê em jê bê hêvî bûn ku em berê xwe bidin Şamê û hêviya me di rejîma Sûriyê li ser dirêjiya bi dehê sala ku me hukm kir û zulm û zorî li me kir ku tişkî bidin miletê Kurd ew hêviya me tê tune bû ku em bidin. Lewla jî em neçar bûn ku em berê xwe bidin me cê xwe li nav opozisyona Sûriyê dît. Opozisyona Sûriyê jî hûn tev de jî zanin ji destpêkê de bi rastî gelekî bihêz bû, bi qewet bû. Ê me berî wê jî em di Elan Dîmeşq de bûn ji ber ew behweriya me heye ino em bi tena xwe wek miletê Kurd, wek tevgera siyasî Kurdî em ê nikaribin ti çarê ji doza miletê xwe Kurd di hundirê Sûriyê de bibînin heger ku em ne bi xelkê Sûriyê re bin, em ne bi şirîkanê xwe re bin. Yanî heger berî niha jî carekê me got, me got heger me karîbaya Me sînorek ava kiriba, di orta xwe û xelkê didê û me Kurdistana xwe başqe kiriba, bêguman belkî me kiriba. Lê em neçar in ku em destê me di destê şirîkanê me yî xelkê Sûrî de be ku em bi hev re karibin Sûriyek dîmokrat û ji dimnê wê jî mafê miletê Kurd tê diyar bibe û qesenc bibe. Bes bes ti bandora we ti bandora we ti bandora we li ser şerîkê we nebû. Ti bandora we li ser şerîkê we opozisyonê nebû yanî ew ew yanî ti tesîr nebû nikanbûn Yani heta niha nikarin navê Cumhuriyê Erebiyê Sûriyê bikin Cumhuriyê Sûriyê. Nikarin bê nabêjin îhtîlal Efrîn, nabêjin îhtîlal yani nabêjin fesaîlê îrhabî. Yani çi fayda we hebû? Tamam ez bi te re ez bi te re yani bi rastî jî ji ber tu zanî yani wek me got bercewendî û ecindatê navdewletî dirêjbûna vê qeyranê bi rastî hişt ku her tişt têk here. Yani muarada jî ji rengê xwe derket, fesail jî bûn murtezeq. Ez ez bi te re me yanî bi rastî wek dibêje gelek îca nema muarada bi xwe jî yanî destê van dewletê her dewletekê ev beşek ji muaradê irtîhan kir li gor bercewendiyê xwe û ecindatê xwe û bikar tanî. Yanî sedem ew jî bi rastî wek em bi erebî dibêjin texazula mujtemeê duwelî yanî yek ji sedema bû ku hişt opozisyona Sûrî jî bigihê vê astê û miletê Sûrî jî bigihê vê astê jî û hîn jî em dibînin ev mesela hanê berdewam e rast e opozîsyon jî em em zanin yanî nav opozîsyonê jî ne pesaniyê ne bi rehetiyê xelkekî di bin siya rejîmkê de yanî ew jî wek em bi erebî dibên muşbe'in bi şofîniyetê bi unsuriyetê bi vî mejiyê qirêj gemar bi wê zêhniyetê yanî şev û rokê di wê nikaribin xwe biguherin Di nav opozîsyonê jî bi rastî kar divê, te'b divê, xebat divê em karibin qediya xwe bi xelkê naskirin bidin, qebûlkirin bidin him di nav opozîsyonê de him di nav civaka navdewletî de. Ez bawer im tiştek bê encam tune yê. Yanî îro qediya kurdî bi ser ketî, îro qediya kurdî di di li Cinêfê, îro qediya kurdî di nav asta navdewletî Tî de yê îro hemû dewletê cîhanê hene xwe xwedîhêz û bandor ê ku destê wan di dosyaya Sûrî de yê ew zanin jî ku paşeroja Sûriyê Sûriyek demokrat nayê avakirin ku mafê miletê Kurd tê neyê diyarkirin. Ez dibêjim qediya me qediyak navdewletî ye, qediyak gelkî mezin e, qediyak divê bêhn û sebra me fire be bi rastî jî em ne em em ê nikaribin me me dehê sala me kar kirî û xebat kirî û belkî em dehê dijî kar û xebatê bikin yanî car dijî em tekez dikin yanî ne ino ana jî Rast e, amilê zatî muhim e, em li ser hev vana, em îro Kurd, minesak me hebaya, îro Kurd em bi yek helwest ban, bi yek nerîn bana, bê guman wê bandora me li opozisyonê jî bêtir ba, wê li ser rejîmê jî fişara me zêdetir ba, wê di nav civaka navdewletî de bêtir ba. Ê me nikarîbû em vê jî bikin bi rastî ji ber em zanên yanî ecinda di nav tevgerê cî hene û her terefin hene bi cîhetna jî girêdayîne, biryara wan ne ji cem wan e. Ev ewam lana giş bi rastî bêguman bandora wan li tevgerê heye, li encamê wê heye, bes car dijî divê em xwe bê hêvî nekin. Yanî em dibêjin îro jî rast îtîlaf tew lewaziya xwe û qelsbûna xwe û tev gelek kêmayê xwe jî bi rastî ew hîna jî ew cîheta navdewletî ji muaredê yanî. Evaya ne em dibêjin Amerîkan ji me re dibêjin. Yanî gelek carî rûniştinê me bi Amerîkana wan re ino hebûna me di nav muaredê de tişkî gelkî erênî didîtin, baş didîtin. Em jî divê em hinkî em siyasetê bikin bi rastî em rast cîna te'de li me tê, cîna di mafê me dire. Bes em xwe em em xelkê jî gişî ji xwe re bixeyidînin û em bê ji alemê gişî re bên na bi rastî jî em yanî divê em em berdewam bin di berevaniyê de heta em karibin xelkê wek me gotî em qebûlkirin bidin. Yanî bi rastî jî opozîsyon jî negiş yanî hene kesê nerînê xwedî şofînî hene bi rastî bes kesî jî hene xwedî nerînê baş hene heta niha ew belgenama di nav me û opozîsyonê de heye wek dibêje baweriya min de ew gelekî baş heta niha ez bêjim tayê me re hebe çi dewletê dora me re be îqlîmî herêmî re be çi opozisyona Sûrî re be ta hebe siyasetê di gelekî baş e me re dîwara di orta xwe û xelkê di negire ez dibêjim yanî siyaset wilo dixwaze bi rastî. Yani em Xan em rejîm hêvî tê tune em bên muarada hêvî tê tune em bên tirkuloy em bên yani bi rastî jî em wexta em danostandinê nekin û em bêjin ev derdorê me giş dijminin ew ew xwe jî yani ez dibêjim merel kuydekê bû û tu kêr bidû bistîn wexta tu xwediyê doza xwe bi xwediyê qediya xwe bi xwediyê mafê xwe bi bera têkiliyê te bi xelkê gişî hebe bera pêwendiyê te hebe bera tayê te bi alemê hebe mere xwedî helwest be mere xwedî mewqif be mere parêzerekî jêhatî be berevaniyê mere di ber doza xwe xwediya xwe bike ez bêjim ev bêtir a herî durist e yanî em bi kînê û bi helwestê tund û tûj em ê nikaribin xelkê re danûstandinê bikin bi rastî. Fasla Xan va tiştê sebebê ku te gotine hîşt ku di îtîcah di nav enekesê de xwe de çêbibin. Îtîcahek dixwaze ji îtîlafê derkeve û îtîcahek jî dixwaze di nav îtîlafê de bimîne. Yanî va kongreyê wey ku niha wan tehdîr dikine ev kongre jî taban tecîl bû. Em ê paşê ser wê deng bikine. Ev îtîcahatana vê kongreyê neda di vê kongreyê neda wê wê biryarê yanî tu dibînî wê biryarê nabûna beqa kunê nav navbûna wa di nav îtîlafê de wê bimîne wene bimîne lê wene derkevine yanî xasan dengê ê ku dixwazin derkevin pir bûne di nav ene kesê de. Mamoste berî her tiştî ez dixwazim dengê me bigê rastî miletê me mesela kongrê encûmanê ê çaremîn ti tecîl neketiye dê bi rastî. Nizanim ev peyva belkî li kolana me Kurdî tê gotin carna li warê ragihandinê de ti biryar ez di destaya serokatiyê de me û berî 4-5 roja civata me Encûmana Niştimanî Kurdî bû ti biryar no bê tecîla kongir tineyê heta vê deqa ana ez wer diaxivim. Ti biryarkî bi vî rengî tineyê û kongirê me em kar û barê wê dikin û me gelek tiştê xwe jî me pêk anîne em bahwerin hêviya me wilo bilindî di demek nêzîk de di rojê bê dijî em karibin kongirê xwe li dar xînin. Ji bo no mane û nemana me di îtîlaf de ez bawer im evaya ji kongir re dimîne. Yanî sibe xelkê bên kongir bê guman wê azad bin di nerînê xwe de, di axaftinê xwe de wexta tewecuh bi rastî jî bercewendiya miletê me yê Kurd tê de bi ku em ji îtîlaf derkevin bê guman wê ew biryar bi ser keve û destê me ne kelemçekiriyê û ne wek dibêje zewaca kasolîk di orta me û îtîlafê de tişkî îlelebed tune yî. Bercewendiya miletê me li ku be em ê li wir bin û mutemer jî biryar wek hûn zanin nêvê xelkê serbixwe ne, nêvî partî ne, rêxistinê jina û xorta hene. Yanî ez dibêjim wê gelek axaftin çêbibe di mijarê wilo giring de wê çaxê jî biryara ku bi ser keve wê cê rêzê be û cê îhtîramê be û ew ê bibe bêguman biryar di cem e wê bibe neqşerê ji paşeroja Encûmana Niştimanî Kurdî re. Fesla Xan we tenha got eno nîvî ê serbixwe ne û kesê sivîl in. 51% lazim e ji endamê kongre hesabî ku wan dibêjin ê serbixwe ne. Çima sergirdayetiya wan destayê wan çima serokî wan mefrûd e di şerîkakê di kompanyakê de ku 51% dibê hesa yekî serok dibê hesa wan. Çima yanî Serokê ENKSê navê yekî serbixwe musteqil çima musteqil di destayê yanî di meclis îdara de tune yanî ew biryara ku seroketiya da wê de destayê seroketiya ENKSê de. Ne seroketiya ENKSê de bi taybet ne emanê am ew licanê din yanî em tehdîden destê seroketî. Belê. Ji xwe wek hûn tev dî zanin yanî encûman wek me got bi rastî 50 zaid yek xelkê serbixwe ne û ji nav wan de jî taban rêxistinê jinê û ê xorta û di nav wan jî hene. Ê 49 jî partiyê nûnerê ê partiyê siyasî ê got encûmanê de ne. Ev mesela ano yekî serbixwe bibe serokê encûmanê têkev destaya serokatiyê de ebeden tu pirsgirêk tune û tiştek di laihamey a rêxistinî de wek dibêje a tenzîmî tune yanî mafê her kesî ye. Her kes jin bi Ew ê serbixwe bi rast serbixwe ne lê lê serbixwe bi ebeden ana li gor toska ku me hazir kiriye nîzama daxilî a nû jî Ji xwe ez bawer im kesayetekî serbixwe divê cê xwe di nav destaya serokatiyê de jî bibîne û Fesla Xan vayê serbixwe xwe ra bi rast serbixwe ne. Vayê serbixwe bi rast serbixwe ne lê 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 bin masê de hevalê partiyan in. Wala mamoste wek em wan nas dikin kesayet nî serbixwe ne bes em îca em nikarin dilû mejiyê xelkê fehs bikin bê ka miyûlê wan bi kîjan îtîcahî rê çi partiyê rê Yek ji rexnan ser wehê yek ji rexnan ser wehê enu xastan partî sereke ewana dibêjin va serbixweyê werin ixtiyarê wan in. Na na bêguman hinekî yanî wek dibêjin xelkê me jî Wek dibê barê me timî giran dikin yanî bi rastî barê partiya gelek rexnê wan hene carna em rêzê ji wan digirin wele bi rastî jî. Bes yanî hilbijartin çêbûn di nav xelkê serbixwe de li hemû bajar û bajarokê me Kurdî bi ruhekî demokratî û xelkê dilê wan hebûn xwedan pêş bi rastî û ev miletê me xelkê me yê êl hundir yanî ev xelkê me ne îca hinek mêldarê partî kê bin mêldarê rêbaz kê bin ê nehcekî bin yanî em nikarin heta dawî jî wek dibêjin van mesaela bi rastî bes ew bi xwe ke nehyak tenzîmî ne di hundirê tu partiya de ne xelkê got Kesayetê serbixwe ê hundirê encûmanê de. Bes partî wan ixtiyar dike. Serkeftinê ji te û wan re tev re dixwazim ji ene kesê kam re em ev çirûska mê dawî ye ku ku bi rastî çirûska netewî ye ku di hundir Rojava de maye. Em hêvî ne ku bi ser kevê kongrê ne kongrekê guhêrandibê kongrekê bi rastînî bi rengekî zelal û bi rengekî tund dîfaa mafê me yê netewî di Sûriya pêşerojê de bike. Xwişka Fasla wan kewnî endamê îtîlaf de ne. Niha ixbar hene dibêjin Tirkî înzar daye îtîlafê ku ji Tirkî derkevin. Ev tişta rast e ne rast e. Bi taybet sehîfeteke Rûsî va neşir kir. En we etîraf heta dawiya vê salê lazim e ji Sûriyê ji Tirkiyê derkeve û mesîrê wan wê mesîrê Ixwan Muslimînê Misir bê bîne ku çawa bi Ixwanê Muslimîn ji Stenbolê derxistin wê van jî derxin wê Ixwan Muslimînê Sûriyê derxin. Taban wan zanin Ixwan Etîlaf xalibî xwe Ixwan Muslimîn in yanî. Ê Ereb taban tê de. Belê bê guman wek em tev dijî dişopînin yanî di vê dema dawî de mesela pêwendiyê rejîma Sûriyê bi rejîma Tirkiyê re baş çêbûne bi belkî ew bi rengekî bi temamî ji xwe ji hev qut nebûbûn jî ser asta muxaberatî wek em tê dikên ino ew pêwendî hebûn lê belê ana dixwazin ser asta diplomasî û siyasî wek dibêje têkiliyê xwe xurttir bikin û rewşê di orta her du hikûmeta de ber û wek em dibêjin normal bikin û tetbî bikin. Û bêguman tiştê ku em dişopînin jî tiştê li ser ragihandinê tê gotin tiştê wek dibêje çê dibe di nav her du hikûmeta de yanî gavnî bilez bi rastî tên avêtin. Ez bahwerim yanî taban bi serperiştiya Rûsyayê wek em tev dijî zanin û em ez wek kesayet jî ez karim raya xwe tê bidim ez bêjim mesele Tirkî jî cedî di vê mesela hanê de û mesleha her du nîzama jî tê de heye bi rastî di vê mesela hanê de. Derbarî rewşa îtîlafê û a opozîsyona Sûrî bêguman yanî wek dibêje pêwendî di nav wan de xurt bibin û eleqat tetbî bibe wê bandora wê li ser Sûriya jî bi tevayî hebe û li ser opozîsyonê bi rengekî taybet jî wê hebe. Lê belê bandora wê ser ana kesê çi bê? Wê bandora xwe ser ana kesê çi bê yanî? Tu zanî mamoste bes min dixwest ez bi bersiva xwe bi dawî bikim yanî ji derbarî hevalê me yî nûnerê me yî îro di îtîlaf de ne û ji wan hatî xwestin ino ji niha li gor gem ser ragihandinê dibihîzin ji niha û serê salê ino divê ji Tirkiye derkevin evaya bi rengekî fermî heta niha îtîlafê ji me tekez nekiriye ser vê mesela hanê heta nûnerê me yî di hundirê îtîlafê de jî Dibêje ji wilo ji me nehatî xwestin. Hîna tişkî wilo em bi resmî teblîx nebûne heta vê deqa ku wek dibê ez ser diaxivim tişkî wilo tune yî. Di rojê vê de tişkî çê bibe ew wek dibêje em ji demêr dihêlin. Ew tişta çê bibe wê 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 ne çi bikine bandora wê wê ser we çi bê wê ne çi karî bikine. Ew tişta ku rast. Zanî mamostê hêja ême em wek encûman bi rastî em ji mêj di wek me gotî em karê xwe dikin ji 57 heta roja îro me dibin gelek zirûfê zehmet û dibin di rojê dibin wek dibêje şevê şevreş di me me kar û xebata xwe berdewam kirî û me nesekinandî ana jî em car dijî yanî ême mesela me behwerî û qenaetê me hene bi miletê me bi doza me bi xaka me bi her tiştê ku me bîr û behwerî pê anî yanî em ê berevaniyê bikin em gelek carî di dinyayê gişî di şoreş tên şikenandin dewlet têk dirin yanî siyaset mesalihin carna keşûhewa xweş dibe carna jê rewş xerab dibe Ve em wek tevgerek siyasî Kurdî em ne no girêdayî ne bi rewşek taybet be. Em ê karê xwe berdewam bikin, berevaniyê di ber doza xwe dibikin. Heger rejîm xurt bibe, heger opozîsyon xurt bibe, heger bi kê re be, ême em xwediyê doza xwe ne di rojê bê de. Bêguman bandora wê li encûmanê jî tê wek em bo beşekî ji muaredê yanî bandora wê wê li ser me hebe bi giştî û li ser rewşa Sûrî bi tevayî jî heye. Em jî beşek in jê. Lê belê yanî hêviyê me ti carî naşkin ev xelkê ku me bîr û baweriyê xwe vê karî vî xebatê anî em ê berdewam bin û ez dibêjim car dijî ew behwerî xurt li cem me heyî ku dema berî 2014 û miletê Kurd heta dawî bê maf bin wê yanî venegerin. Fasla Xan Doktor Mehmûd Ebas pirsyareke xwe heye yanî ji te pirs dikî dibê hel bi erebî nivisandiye hel deymumet البقاء ضمن الائتلاف يعني نابع من موقف سياسي للمجلس أم بضغط من ممثليها في الائتلاف والذين يحصلون على رواتبهم دون فعل يذكر ولم يتغيروا رغم تغيير رئاسة الائتلاف وللمرة الرابعة. Doktor Mehmûd Ebbas silavên rêzê me ji wî re hene û ji heme temaşevanê me re hene ev pirsa kiribû. Tamam, silavê me jî ji wan re hene. Mesela nûnerê me ji xwe em li pêşiya kongirekî ne bê guman wê destgehê encûmanê û nûnerê me ji derve li hundir yanî ez bahwerim wê gişt têkevin hilbijartina wê bên guhertin yanî ev girêdayê bi rewşa kongir ve yanî yanî kes îlel ebed û cîkî sabit ji kesîr tineyî ev yek jê yî. Ele serokê partiyê ehzabê me re me ewana îlel ebed in. Yaxî tu dixwazî tu me germ bikî em li ser Facebookê istiqala xwe bidin mamoste. Na na bilakes ez bi te kêfxweş im ku ewel afrete pîreke û tibirekekî ez şexsiyen û heyî fesla Yusuf wekî bi erebî dibêjin yanî ez dawê li Kurdinê jî dikim yanî zimanê min ê Kurdî ne mezbût e ê min bernamejê min gîş bi erebî ne بس ez kêfxweş im ku fesla Yusuf ewel imraa Kurdî احتلت هذا المنصب û em dixwazin di dewrê de jî tê de bimînê. Sax sax spas dikim spas dikim. Derbarî rewşa me û îtîlafê mamoste Cardê ez dibêjim yanî em li pêşiya bi rastî me heta giring in û bêguman em ê li ser hemû xêzê panî ku em li ser kar dikin û têkilî û pêwendiyê me çi bi aliyê opozisyonê hebe çi bi civaka navdewletî re be çi bi rejîm re be çi terefî û çi alî re be bêguman wê seknek li ser hebe ka berê me li kû dike ka paşeroja me ka berjewendiya miletê me bin li kurî em ê wê bikin. Car dijî ez bêjim Temer biryara wî çi be nerîna exlebiyê çi be wê ew cê rêzê be cê îhtîramê be û bi ruh riyadî ye û cewekî demokratî wê bê qebûlkirin. Car de em ez tekez dikim mesela îtîlafê yanî em ne kelemçekirî ne û me ti dîkumont li ser xwe çê nekirine me yanî em azad in di nerînê xwe de dema ku ez xwazim ez ji guhdara û temaşevana re bînim ziman. Yanî gelek carî belkî ev îtîhamatê mesela ino keino meclis bê biryar e de li himberî îtîlafê ya li himberî Tirkiyê na qet newloyî. Dema ku me biryara xwe stand me got em bi PYD rûnên û em rêkeftina bikin bêguman belkî opozîsyon jî wê Tirkiye jî wê hemû çi xelkê ku wek dibêjî nehizkirê doza Kurd û miletê Kurd wê ne bi dilê wan bî ku rêkeftinek çêbibî. Bes tebûlo jî li cem me wek xeyarek stratîcî bû, me berjewendiya miletê xwe tê dît, me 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 dest pê kir û me got kî çi helwestê distînê çi yanî ji me re ne gelekî giringî bî qeder ma ino em mesleha miletê xwe berjewendiyê wî em biparêzin. Ana jî evaya tim û tim wê li cem me wek neqşerêkeyî bi rastî em li ser dimeşin jî. Yanî mesela îtîlafê ne ino welehî heta dawî ke yanî em sibe xeyarek çêtir wexta li pêşiya encûmanê hebe mesleha miletê me tê de hebe em ê gelekî bi hesanî ji dev îtîlafê berdin em ne heta dawî yanî em di îtîlafê dimane em wek nerîn ev sibe ev nerîna me durist derkeve ne durist be wek encûman em dibînin berjewendiya me miletê me tê de yê dê tayê me bi xelkê re hebe em ser vî esasî bi rastî em em bi opozisyona Sûriyê didin bistînin. Tema 10 sal bûn ziyadtirî 10 sal bûn divê li bicerib el mucerib bîkûn eql muxerib 10 sal bûne ye me tecrîbe bi ereban re û opozisyonê re heye heta niha mafê me qebûl nakin. Ku dibên kurdî bînê ku ku tiştekî nexweş ji wan re dibêjî yanî. Ana mamoste ez naxwazim ez zêd zanî yanî bi rastî jî ez dixwazim bi gotinekê tabîr bikim yanî tişkî muqedes tune ji qediya me pê be. Ji berjewendiya miletê me pê bû qediya me tişkî muqedes tune ye. Ev pêwendiyê me têkiliyê me bi etrafa re siyasetê îro em bi wan re ne sibê em ne bi wan re bin mesleha miletê me li kur be em ê li wir bin ew tenê li cem me muqedesî bes ev Her bijî em li hêvî ne her bijî her bijî. Me bi etrafa re ebeden qabil in ji guhertinê re ji qutkirinê re ji her tiştî re di rojê vê de. Her bijî ev ev xwesteka miletê me saadeta xweş bê ev nêrîna min e şexsî jî li fesla Yûsif e yanî ciya Ayaz şexsiyeke munazile bimtiyaz saadeta gelek xweş bê pirsa min e berî dawî yanî em taban xelkî telîqat jî hene pirs dikine eno berê pêşiya şoreşa Sûrî de ê ku bû krîz Mu'temer Entalya bû dûra Meclis Wetenî Sûrî bû dûra bû Etîlaf. Hinek dibêjin Etîlaf jî namîne yanî ne ew ya wê qiyadet merhele Sûriye merheliyê bike yanî Etîlaf jî namîne. Birayê te va gotina wê rast bê va îtara wê herê wê îtarekî nû çê bibê. Mamoste ez li gor xwendina mî a bi rastî mutewada ji vê ji rewşa Sûriyê re em bêjin hîna rewş dirêj e û bêguman wê yanî ser hemû îhtîmalata jî vekiriye. Yanî sibe laşnî nih çê bibin, sibê rêkeftinê nih çê bibin, pêwendiyê nih çê bibin. Yanî rastî îtîlaf îro îro heyî sibe belkî tune bê. Yanî em girêdayî wek car dijî em dibêjin yanî bi rastî jî ana heger mesela rejîma Sûrî û a Tirkî ev mesela tetbîê her sera bêguman rubema rokê bê jî ji îtîlafê bixwazin û ji Tirkî derkevin ew musalehakê di nav opozîsyonê û rejîmê çêkin. Yanî di siyasetê de her tişt warid e. Musalaha çê bibe. Musalaha dawî bêjin wê rewş çawa be bes di siyasetê de her tişt çê dibe. Yanî mesalih in bi rastî. Fasla Xan ku musalaha İnno mesela û rewşa Sûriyê ketiye destê van dewletê xwedî hêz û bandor di îro. Yani îro ne destê xelkê Sûrî de yê rewşa xwe, pirsgirêka xwe wek dibêjî li gor bercewendiya xelkê Sûrî. Îro na, îro li gor bercewendiya van dewletê ku destê wan di doseya Sûriyê de yî mixabin. Fasla Xan nefterid yani sualeke feredî ku musalaha wekî te gotî mabêna îtîlaf û nîzam de çêbû. Wê wê Kurd wê çaxê iltîzam bikin bi biryarê ew ê wê herin cem nîzam e. Biryarê îtîlafê wê iltîzam bikin. Wala ji xwe Bi vî rengî, bi vî rengî. Turabî ez bi tena xwe nikarim vê bersivê bidim bi rastî. Biryarek jêr divê yanî bêguman. Wek encûman mereb hewceyî biryarekê car dijî em dibêjin em ne li kuştina nator digerin bîqeder ma em dixwazin em tirî bixwin. Em li mafê miletê xwe digerin. Ê me bibi dawî belkî gelek carî encûmanê me ji Rûsa bi xwe jî gotî rûniştinê me wan re me got heger Rûsya xwe bike garantor ji bo mafê miletê Kurd bi rejîmê re em ê jê re ji vê meselê re em ê amade bin. Ana jî kê dewletek ev ê wek dibêje heger Amerîka be heger Rûsya be ev dewletê xwedî hêz garantor bin ji mafê miletê me re bi rejîmê re bi opozîsyonê re bi kê re bi ê me Em li xwarina tirî digerin, em ne li mirina nator digerin bi rast. Bav İbrahim bavê Raman dibêje hel ehzab enekesê يأخذ موافقة من إدارة ذاتية على عقد مؤتمر enekesê yani سؤال من داوی بری داوی باب. Na na bêguman na. Me ti carî berî niha jî me wek dibêje kongirê çû jî bi îtîbar hatin û nehiştin here serî me kongir li dar nexist. Ana jî me amediya xwe ji kongirê çaremîn re kiriye yanî bigihê sera negihê sera wek encûman em ti destûrê ji kesî bi rastî em naxwazin û em ti şer'iyetê nadin ti terefî. Em ê karê xwe bikin heta roja em herin mutemer. Hiştin jî em kongirê xwe li dar dixin, nehiştin jî wê çaxê biryarek encûmanê hebe em karin yanî wek dibêje alîkê û rêkê bibînin ji avakirina destgehê xwe û karê xwe re. Fasla Xan suala min e dawî ene kesê wexta ni çêbû got el-federaliye hiye el-hedd el-edne li hiqûqina el-qewmiye fî Sûriye el-qadime el-hedd el-edne lê a niha ez nêrim Sergirdayetî yanî qiyadetê ene kesê derdikevin dibêjin le merkeziyê le merkeziyê ne wadihe yanî ji heqî belediyatan tê daye heta federaliyê. Çima vaya vaya ji muradata îtîlaf çêbû lê lê bi çi rengî çima texelî dore yanî dore îtîbar nakin û federaliyê û û ya her tera bi rastînê wê federaliyê di Sûriya pêşeroj de li Rojavayê Kurdistan li Sûriyê çê bibe yanî wê wê mafê Kurd di Sûriye de çi bine? Sûriya pêşeroj de. Belê, ême ji xwe ez dixwazim bêjim wek partî jî em wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdistanî wek encûman jî bi rastî di hemû belgenameyê me de mesela federaliyê wek dibêjî heta niha me tebenî kirî û xeyara me stratejî em dibînin. Ji ber bi rastî di rewşa Sûriyê de piştî dirêjkirina vê qeyranê 11 sala û ev tund û tijî û nav xelkê Sûriye di çêbûyê û ev destwerdan yanî em dibînin çareseriya herî rastî durist ji ku xelkê Sûrî tevdî bi aramî jiyan bikin û bigihên mafê xwe û Sûriyek xwegirtî be, Sûriyek xurt bî. Yanî mesela federaliyetê yî. Em wek miletê Kurd bi zat bi rastî ev daxwaz a me yî. Belkî pêkhatiye Ereb xelkê dî opozîsyon yanî li cem wana yanî hinekî ev mesela hanê li cem wan parçebûn e, li cem wan înfîsal e, li cem me em ne ev nerîne bi rastî jî. Bilakes em bêjin heta Sûriyek hevdûgirtî bi û Sûriyek xwedîrol bû bandor bi di deverê dijî û Sûriyek serkeftî bi dîmoqratî bi ew Sûriya hanê divê Sûriyek îtîhadî bi Sûriyek mafê miletê Kurd tê de diyar bi bi rastî. Ê me jî di destûra Sûriyeyê çû jî û heger destûrê bê jî Bi rastî dibin edrês enawînê ino wele enawînê ê muwatana ino em xelk giş em giş sûrî ne û kurd û ereb û mafê me ê me bin vî enwanî de em gelkî bi rastî em hatin zulm kirin û em hat mafê me hat binpêkirin. Yani em bin vî enwanî de em wek dibêje Mafê me dir bi rastî. Em ne muwatinî ji derece talte û rab'a bûn jî di Sûriya çû dijî. Lewra jî em dibêjin ji bo behweriya me pê gi miletê Kurd îdara devera xwe bikin bi rengekî azad, bi rengekî wek dibêje serkeftî be behweriya me bi Sûriya Îtîhadî tê. Ji bi sala 1922 dwa yanî berî niha 100 salî Sûriya Îttîhadî hebû. Ji ber Sûriya wê çaxê duweylat bûn, dewlet Şam hebû, dewlet Heleb hebû, Sahil hebû, wîlayat bûn. Ev wîlayatana giş dewletek îttîhadî çêkiribûn bi rastî wê çaxê. Ji bo wilo jî em bêjin mixabin piştî 100 salî em ana paş di vedigerin. A dijî li gor biryarê civaka navdewletî û netewê yekbûyî yanî heqê mileta di got çarenûsa xwe karibin diyar bikin. Ev mesela hanê jî bi rastî mesela Sûriyek îttîhadî bi federalî bi yanî em zanin gelekî bi zehmetî wê ne bi hesanî bê qebûlkirin. Qebûlkirina wê jî bi rastî jî divê dewletnî dewletin piştgêr hebin jê re. Belkî em xelkê Sûrî bi tena xwe xwe bi xwe nikaribin hevdû qebûlkirin bidin. Û li ser du stûnê sereke ne. Yek jê amilê zatî bi rastî jî wê gelekî alîkar ba bi me re heger em wek Kurd em bi helwest kê bana û em yekrêziyek me hebaya, me nêkarîba ev mesela hanê xelkê Sûrî jî pê qane bik û fişarê jî bikin. Wek me got him di civaka navdewletî û him bi opozisyonê re. Û a dijî bi rastî amilê mewdûî jî divê yanî piştgêrîk ji vê mesela hanê re hebe, dewletek em bêjin heger Rûsya be, Emerîka be, ev dewletê xwedî hêz û bandor îro di hundirê Sûriyê de piştgêr bin ji vê mesela hanê re merê karibe bi rastî di rojê bê dijî bi cî bîne. Ez bawer im kar û xebat cêr divê bes cem me xeyarek me yê stratîcî ye û yanî hêviyê me jî bilind in. Divê tim em wek miletê Kurd em xwe bêhêvî nekin ti carî. Tev ku hemû astengiya û hemû kelema û em zan riya li pêşiya me ne zift kiriye û kelem pir in, lê belê ez bêjim paşeroj ji miletê me re yê, ji doza me re yê û ez ji vê pê ve nikarim bêjim. Em jî li vê hêvî ne, em gelek kêfxweş in bi te re bû, yanî bi rastî saetek zû qediya, me dixwest ku em zor bi te re bin, înşallah pêşerojê de em ê dûm bi hev re bin. Zor zor spasiya te dikim Fasla Xan. Berî ew ê yanî tu gotine te gotine tê dawî tu dixwazî pirsek min kiribiya min pirs nekir tu gotin gotine tê dawî ji miletê me re çi ye? Ser enekesê kongrê enekesê bi taybet alem hêviya ke tê de heye yanî ew hêviya ez dixwazim wê hêvî germ bikî yanî wê çê bibe wê çêkî xweş çê bibe. Wala Gotina dawî em serkeftinê ji doza xwe û miletê xwe re dixwazin berî her tiştî û em serkeftinê ji kongirê encûmana xwe re dixwazin ge em dibînin îro alîgirê en meşrû proja netewî kurdî îro li Sûriyeyê bi rastî û em hêviyê miletê me jî divê milind be û ti carî neşkê û divê behweriya wî bi hereka wî bê û bi partiyê wî bê û em dixwazin piştgêr bin jî bi rastî miletê me hinkî mesela ragihandinê yanî ev tund û tujiyê wan jî cê rêzê bi rastî û cê îhtîramê jî lê belê ez bêjim bera hêviyê xwe xurt nekim bi rastî jî wê kar û xebat berdewam bi bi rastî jî heta rojek di jiyana me de hebe heta miletê me azad bibe serkeftî bibe bigihê mafê xwe di Sûriya paşerojê de. Ez gelekî memnûn im, gelekî spasiya we dikim ser vê derfetê û û spasiya xelkê ku îro miletê me jî ê ku li me guhdar dikin. Em hêvîn ku ev saet bi xweşî ser wan re derbas bû, dengê me ser wan negiran bi. Gelek gelek spas mamoste Abdulbaqîr jî ku bi me re westiya bi rastî vê saetê berdewam kir û spasî mezin jî ji birayê hêja re mamoste Silêman re ez tenduristiyek baş jê re dixwazim û serkeftinê ji kar û xebata we dixwazim. Spasiya te dikim gelek gelek ez gelek kêfxweş im û ez gelek hêvî me jî ku te jî û hemû sergirdayetê me siyasî yanî rexnê me qebûl bikin. Em rexnan dikin ji bo pêşketina kar ne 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 bo tecrîh rexnê me ji bo pêşketinê hêviya me bi nîhayê ez we yeketiya giştî nivîskar rojnamevanê Kurd û hemû kesê Kurdperwer dixwazin karê netewî, xebata netewî, nîdala qewmî wetanî pêş keve yanî ev çirûska mayê di hindir Sûrî de çirûska netewî ku mabê ew ya jî diriya em dibînin nûnerîtiya wê ene kesê dikiye em serkeftinê ji we re dixwazin, serkeftinê ji kongira we re dixwazin. Ez gelek kêfxweş bûm Fesla Xan di me re bûyî Serokê Partiya Yeketiyê Demokratî Kurdistan, endamê sergirdayetiya ENKSê zor zor kêfxweş bûm spas dikim û ez hêvî me ji stûdyê dermekeve piştî wê em e sê deqan bin maseyê de hev de deng bikin. Saeta te gelek xweş bê bi navê te û bi navê Yeketiya nivîsarê nivîskarê giştî rojnamevan û em spasiya miletê xwe dikin ê temaşevanê me em li hêvî ne miletê me tev da em wen û partî me gîb ser kevin û înşallah Sûriya ne Sûreke demokratî federalî bê. Saeta te gelek xweş.